Wala mesleka me ji xwe tişkî ku ez bêjim yanî vî awe ye ez di 5:30 de ez têm tanûrê û têm tanûrê û germ e û havîn e û agir e û Xwedê em zehf em bê rehet e ne rehet e û zor e û ti nefiyet dike jî yanî me tim eşkî ku em bêjin li wê goriyê nîne. Bi vî awayî gêştme nabe her tişt biha ye ê tu wa salê hanê tu çûyî pazarê çûyî çarşiyê te bi ew kî te têra mala xwe heftî kê te anî ê te ana te her heftî te diçî te 3 milyar bi te re be te nizanî te çi jî anî yanî tişt nayê em bêjin wela em xwarina salkê ewil me dikirîm ana nikarin a heftîkî jî li ser hev bikirin ê tune ne ber ku ê wela zarokê me çok şikir hene zarokê me hene em ji bûyî zarokê xwe ji bûyî jiyana xwe em ew hananê tên dişxulên ku ji bûyî zarokê me nîn wa em jî nedihatin me jî gêçma ro bi ro bikira me gota de ew hane ê wela çok şikir zarok hene bira can saxî be dîsa jî wê îdare bibe ê çi baş e em dixwazin ku hevqa tişt biha nebin zêrin hevqa biha bûne her kes destê wa di rûwa de hatiye zarî dibên zariyê me bê zewacin ew ha dibên nabe em nikarin zêrkî em çi xwazin em naxwazin ku hevqa tişt biha bibe. Tandır için geliyorum bazen. 5'te geliyorum. Bitirde sonra giderim eve. Çekiyorum bu ekmekleri böyledir. Valla sıcaktır. 750 veriyor Allah şükür. Ne yapayım?